Di 26 Nîsanê de li bajarê Qamişlo konferansaya krêzî û yek helwesta Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê hat lidarxistin. Nûnerên her çar parçeyên Kurdistanê beşdarî konferansê bûn û di belgeya siyasî ya konferansê de daxwazên gelê Kurd hatin eşkerekirin. Têkildarî mijarê cigira hevserokatiya Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê Hêvî Mustafa ji Rojava TV re axivî. Hêvî Mustafa diyar kir ku di demekê de ku xeterî li ser destkeftiyên Rojava hene li darxistina konferansê pêwîst bû û ji bo tevahî gelê Sûriyê bû cihê hêviyê. Rastî darxistina konferansê gavekî dîrokî bû, gavekî gelek pêwîst bû. Divê rewşa got em têda niha herêm derbas dibe û Kurd tê re derbas dibin. Di wexta ku xeterîn gelek mezin ser destkeftiyên Rojava hene gavekî dîrokî bû. Gelek ked hat dayîn heya ew konferans hat li darxistin. Destpêkî ji bo gelê Rojava, Kurdên Rojava û seranserî Kurdistanê jî giring e. Yanî bû bingehek ku hêdî xewn û xeyalên Kurda pêk were û demek nêzik da Kongra Kurdistanî were li darxistin. Herwiha Hêvî Mustafa got pêwîst e şandeya Kurdî ku dê diyalogê bi Şamê re bike di demekê nêzik de were avakirin. Yani gavekî mezin bû dîrokî bû lê gavên pê wê gelekî giring in. Pêwîst e ku ev yekrêzî û yekhelwestî ne tenê li ser kaxetê bimîne, ne tenê di şiaratê konferans de bimîne. Yek ku em demek nêz da biryara konferans yê got şandeyek were avakirin. Yek em wê şandeyê ava bikin. Ew şande were avakirin û harê temsîla Kurda li Şamê û li her deverekê bike. Wê wextê yani belkî ne pirskirêyekek kî şandeyê de be. Kî biçe wê dervayî wê belgayê siyasî dernekeve. Li gorî agahiyan şandeya Kurdî ya danûstandinan dêj nêzîka 10 kesan pêk were lê heta niha navê wan kesan nehatine eşkerekirin.